Rojavayê Kurdistanê bi nukteyên xwe meşhûr e, naskiriye bi taybetî bajarê Amûdê. Berê xelkê me nukte dikirîn. Çawa dikirîn? Nukte dibûn kasêt, li dikanên firotina kasêtan dihatine firotin. Piştre nukte bûne CD. Piştre êdî dinya pêş ket, nukte jî li gorî teknolojiya nû ya pêşketî, êdî di sosyal medya de nukte bi deng û reng têne belavkirin. Nukte jî bû senatek bêguman, her kes nikare bêje, karekî taybet e. Yek ji wan kesan ku li Rojavayê Kurdistanê gelekî deng daye, Yûnisê ji Amûdê ye. Dema diçe bazara Qamişlo xelk jê re dibêjin ka apê Yûnis nukteya te ya nû çi ye? Edî bazara nukteyan li cem wî gelekî germ e. Destê xwe bavêje kîjan beriya xwe nukteyan derdixe. Yanî gelek di vî warî de zîrek û jêhatî ye. Senaryoyan çêdike, bi deng û uslûbê xwe yê taybet pêşkêş dike. Muşteriyê nukteyên Yûnis jî gelek in bêguman. Êdî ew muşterî her dem li benda berhemê nû yê Yûnis in. Weke mesela yek ji hunermendekî bipirse ka albûma te ya nû çi ye. Dema Yûnis dibînin dibêjin ka nukteya te ya nû çi ye. Me xwest îşev cejna Remezanê Yûnis bikin mîvanê xwe li stûdyoya me ye ji Amûdê hatiye stûdyoya me ya Qamişlo. Bi xêr hatî Yûnis ez ê hema Bêjim Yunus, ne dibêjim kekê Yunus, ne dibêjim birayê Yunus, ne dibêjim heval Yunus, ne jî dibêjim apê Yunus. Dîrek dibêjim Yunus Hesên Remo merheba û tu bi xêr hatî. Ser çava gelkî bi xêr ser serê min birayê dilbixwîn hûn jî bi xêrê hatine hûn çilonê hûn çawanê. Ser û çavê te. Ez spasiya we dikim te û hevalê te giştika. Ser û çavê te jî sax bin. Ev ev tu van nukteyan ji ku tînî çawa çê dikî, tu dibîsî hinek ji te re çê dikin, tu bi xwe çê dikî? Na mamosta ez van nukta çê dikim. Aha, tu Ez xwe cem çê xwe çê dikim. Ewaya hîwayetek yanî bûyî ji min re bûyî Bûyî karek ji min re yanî karekî hunerî yanî wek ez tiştekî baş dikim ez kêfkê dikim dila dilê vî miletî de û miletê me şerpeze bûyê û di qehrê de yê û di her çî de yê em dixwazin hebkê wan bikenîn wela van ez çê dikim yanî ne kes didim. Meselen Yunus min hez kir vê bêjim. Mesel tu li civatekê rûniştî bî tu nukteyan dema dibêjî û eger bi nukteyên te nekeniyan. Aciz dibî? Ê bi niktê ê bi niktê min nekenin ez dirim ez nema dibêjim. Divê bikenin yani çê nabe niktê ez çêkim divê bikenin êgê çi xweşî nekenin divê bikenin. Til til nukteyên ji kut yanî til xelkê dinêrî li milet dinêrî temaşe dikî ji wan digirî û dikî nukte? Ah. Mamosta Dilbixwîn ez dixwazî ez ê anga min yek ser eydê nih çêkiriye. Bêj. Ez bêjim. Kerem ke bêje. Yekî bexîle bû destî ji pera nedibû wed'î gelkî xweş bû. Mala wî dûrî Qamişloyî bi 12-13 kîlometr. Pîreka wî got Hisên got law got eyd hat û û te tişek çek na zarokan re bikir wilo got hîca çeka keçê hawara çekayî vê şerî di vê çîkî di ev 10 sal çek nekir îsal çeka bikirim. Law ji bo Xwedê zarokê me dinya pêşketin çêbûye alem patrona derê hema kirasa ji wan çêk. Hingî li ber geriya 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 got demeş. Ez ê çeka ji wan bikirim bes min ne nebê min têx erebakê dijî ha ez tê bi meşê bê. Wê 15 kîlometr wê jinkê bi meşê bîne wê û zaroka. 15 kîlometr bi meşê wanîn Qamişlo. Çek ji wan kirîn jinkê buxçikek da girt. Ev çekê arzan ji wan kirîn. Bi rê diçû got law Hisên qurbana te bim wela min nika rajim buxçikê ya ma tişkî ji me re bigire em ê herin law. Kecê min ji ser gotî ki tu qala seherê bike ez ê çavê te û bavê te derxim ha. Ez nikarim pera bidim sehera jî. Hingî li ber geriya zilamek bi re hat got mal xerab bû ma pîreka te jî zarok te re de tişkî ji wan bigir. Li ber xwe ket rabû seherak sekinand. Got ya we tê me bi çi bigîn gundê me? Kîjan gundê em ê bêjin got Sinceqê. Mêrik goya bacê 25 wereqa ji te bisînim û 25 wereqa ji jina te bisînim. Û got pênc zarokê min got ez zaroka belaş bibim. Ê got ez zaroka bi xêra xwe li gund daxem ê meşê bên. Yani Baş e. Deqekê. Niha kî te dikenîne? Hevalkî min î wehîd hebû aga li Almanyayê cêr got Îmad birê Comerd Mûsa wî gelkî ez dikenandim. Û birakî min jî heyî gelkî ez dikenandim. Birê min jî aga li Tirkiyê. Aha li Tirkiyê. Te zanî meselen Û ez dizane ez Ez di grûba bavê teyar dim hebî deng. Aha min dîtiye min gelek tiştê te dîtine te tu maşallah weke xwe weke xwe yî tu qet emrî bi emir mezin nabî ha mesela min çiqa hîn ez li Almanya bûm min nukteyê te temaşe dikirin tu hîn tu wek xwe mayî ev ev çi dihêle tu gênc bimînî nukteyên te kêfa te Te got çiro min fam nebû. Min got te hîn maşallah her demê gênc dimînî gênc. Ev kêfa ku tu tê de yî gênc dimînî yan jî jiyana te tev nukte ye. Mesela gelek kesên ku li nukteyê te temaşe bikin wê bêjin Yunus heyata wê hemû nukte ye. Ne aciz dibe, ne diqehere, ne xemgîn dibe, ne digirî. Xwedê mamoste heta ke ji mala xwe aciz dibim ez derdikevim ez hebî li tembûrê jî dixînim ji xwe re wel ûdê jî dixînim. Mektebek min ê heye a Eqarê ji xwe re tê min lê rûdinê bêhna xwe fire dikim û elhemdulillah zarokê min jî yanî giş wek min in yanî kêfa wan jî ji henekar tê. Anka yeqîn bike giş çar keçikeyê min li Kurdistanê bi mêr in anka anka li ber rodaw in. Me ji wan re dîtî me gotî va ez îro derkevim li ber in. Kêfa zarokê min gelkî ji niktê min re tê. Îcar lawkê keçika min neh çarebka dimeşe. Hingî di xwarinê de dîn xwe hicûmî xwarinê dikir rabû min niktak li wir çêkir li mala wan. Erê bêje. Go mêvanê malkê go mêvanê malkê hat jinkê jî taştê danî ber mêvanê xwe û lawkê wê ne hema bi çar bika xwe cûmî sifriyê dike. Jinkê destê lay xwe girt vê layê min were ekeyê bera xalo bixwe. Xalo got wela ekeyê be jî naxwim ekê yanî. Min min fehm kir min baş fehm kir. Te carekê digot Kurdek û Almanek bi hev re bûne segekî wan hebû ew çi mesele bû? Kîjan? Te got yekî Alman pak pere daye segê xwe gotiye ji min re here pakêtekê bîne, cigarê bîne. A Erê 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 birayê dilbixwîn evaya di nikteyê min ser heşa wana hene di donê îca ev min hedisand ez ê her dua jî ji te re bêjim. Bêje ema yekê bêje zemanê me nema yeke tenê 30 saniye maye. Yekê tenê bêjim. Yekê tenê. Go go ew hevalê xwe ji xwe re derketin mezraakê, go rabû qey ê Elmanî li bêrîka xwe nerî pakêtî pakêt dawî nema. Rabû rahişt pera da kûçikê xwe go her ji min re pakêtkê bîn. Kûçikê çû jê re anî û hat. Ê kurmanc go lawik ez bidim ku ez xwe bixecînim pêş wî na wela çima ez ê xwe kêm bikim. Ê kurmanc rahişt pera da kûçikê xwe go her ji min re pakêtkê bîn. Û kûçikê wî kir ewt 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 û ewt û ewt û ewt. Êrmanî got çima wilo kûçikê te dike ewt ewt? Got sûnd û xud bê wellehî dibê ser hesabê xwe ji te bijî ez perê te nadim. Ay mala te ava gelekî kêfxweş bûm gelekî gelekî û her hebî zor zor spas Yunus Hesên Remo ji stûdya me ya Qamişlo mîvan bûyî spas ku tu bûyî mîvanê min û her demê wiha nikte xweş bî pir kin pir kin çend saniye mane. Êmê. Tamam. Zeman nema gelekî spas birayê min ê ezîz Yunus Hesên Remmo nukteciyê Kurd yên naskirê Rojavayê Kurdistanê ku xelkê Amûdê ye mîvanê min bû. Spas ji bo we jî ku hûn mîvanê Rûdawê bûn.